Bi rêya telîfonê em ê berê xwe bidin Şengalê ji wê derê Cîhan Celo hevseroka Encûmena Gel a Şengalê beşdarî bultena me dibe. Birêz Cîhan dema te baş be. Ji xwe neh sal di ser fermana herî dawî li dijî civaka Êzdî ku sala 2014 çeteyên DAIŞ li dijî civaka Êzdî pêk anî derbas dibin. Di wan neh salan de rêxistinbûyînek çêbû piştî fermanê. Rêveberiya Xweser hat avakirin, encûmen û em bêjin hêzên parastinê li Şengalê hatin avakirin. Ger em behsa milê rêxistinî di aliyê jinê de bikin, çawa jinên Şengalê piştî fermanê xwe birêxistin kirin û hêza xwe ava kirin? Serçava ez jî we silav dikim. Bi bûneya neh saliya fermanê ser Şengalê derbas bûyî. Berî her tiştî şehîdên 74 fermana ez bi bîr tînim. Kesên ku ji ber rizgarkirina axa Şengalê û gelê Şengalê xwe kirin mertal û li hemberî çeteyên DAIŞ sekinîn û xwîna xwe li ser vê axê rijandin, em bi rêzdarî wan bi bîr tînin. Ji bo pkk, ji bo YPG, Yekîneyên Parastina Gel, Yekîneyên Parastina Jin, ji bo gelên Rojava, ji bo her kesî ku mala xwe ji me re vekir, pêşwaziya gelê Şengalê kir, parastina gelê Şengalê kir, em wan silav dikin. Em bêjin tiştê we ji bo gelê Şengalê, ji bo Êzidiya kir, wê ne Êzidî ji bîr bikin ne jî dîrok wê ji bîr bikin. Dîsa jî em bêjin ji bo kesên ku xayîntî li me kirin, kesê ku bi hezara jin û zarok û gel di nav destê DAIŞ de hiştin, bêjin hikûmeta Iraqê, hikûmeta Herêma Kurdistanê ku karîbûn vê axê vî gelî biparêzin, ew di nav lepê DAIŞ de hiştin, em bêjin ev îsbata herî mezin e ku ew şirîkê vê komkujiyê ne. Piştî fermanê. Rêveberiya Xweser hate avakirin di Şengalê de. Hêzê eskerî hatine avakirin li ser fikr û felsefeya a Rêber Apo û şervanê wê hatin ev axa parastin. Rêveberiya Xweser ew jî xwe li ser netewa demokratî ava dike. Ji her alî, ji her mukewînî em bêjin di nav vê rêveberiyê de kar û xebat dike. Bi taybet jî rêxistina jin em bêjin ta jî hatiye avakirin. Ji ber ew êrîş di şexsê jin de hat xwestin vê civakê tune bikin. Ev civak hedef girtin. Piştî wê biryara jinên Êzîdî ku li pêş şoba wa şehîdê ê ku canê xwe feda kirin li ber vê axê de soza dayîn ku li wê keda wa şehîda derkevin. Belê birêz Cîhan ger em behsa amaran bikin heta niha gelek kes ji neh salan ve wendayî ne. Hejmara wan çiqas in? Li aliyekî din gelek kesên ku ji ber fermanê koçber bûn hêdî hêdî vedigerin Şengalê û li wê derê bi cih dibin. Hejmara koçberên ku niha li derve Şengalê ne û koçber in ew jî çiqas in? Her kes dizane ku gorên komî bêtirî 80 gorê komî hene heta niha nîvê ji wan hîna venebûye. Hin hejmara a qurbaniya derketine hezarî bêtir qurbanî hatine elankirin şehîdên vê fermanê. Hin jî hîna hestiyê wan hene hîna tehlîlatê DNA derneketine yanî elan nekirine ji aliyê ê munezematê vî karî ve radibin ji ber wê jî hijmar heta niha ne diyar e. Hijmara qurbaniya şeş hezara zêdetir hene. Ji ber wê jî niha gelek gorê komî hîna venebûne hijmar ne diyar e. Gelek hestî birine hîna jî tehlîlatê wan a ya jî eşkerekirina navê wan însanê ê ku bûne qurbanî hîna nebûne. Dema dawî de hinek Koçber li Başûrê Kurdistanê di wa kampa de vedigeriyan ser gundê xwe li ser axa xwe. Piştre dîsa astengî ji aliyê hikûmeta wê herêmê ve derket. Ewraq û kaxetê wan ê ku karibin ji kampa vegerin cihê xwe ji astengî li ber wan çêbûye. Niha vê demê hinekî veger li Şengalê kêm bûye. Ew jî pîlan e yanî berdewamiya pîlana a 2014 ê meselen. Li wê wê çaxê pîlana wan qirkirina vî gelî bû niha jî fermanek spî li ser gel di wa kampa de tê meşandin. Belê birêz Cîhan di salvegera nehemîn a fermana 2014 a Şengalê de bangên we çi ne? Wekî din daxwazên we weke civaka Êzdî ji bo cîhanê çi ye? Bangawazî em çiqasî bikin, em hêviya xwe bi kî ve girêdin rastî em ê vî şiklî em ê bikevin. Baweriya me bi hêza me heye. Him ji aliyê civakî de him jî ji aliyê eskerî de. Hêzên me hene. Sazî û dezgehê me hene. Gelê Şengalê rastiya xwe nas kiriye. Tenê em daxwaz dikin însanê ku xwedî wijdan, xwedî demîr li Şengalê xwedî derkevin. Xwedî derketina Şengalê jî bi me re bibin alîkar ku ev însanê bûn sebeba vê komkujiyê hesab ji wan were xwestin. Niha li Rojavayê Kurdistanê wê mehkema DAIŞ vebe. Tiştê ku Rêveberiya Xweser wê demê ji me re kir û niha jî kir, min got jî dîrok ji bîr nake. Ama însanên ku bûne bi DAIŞ re bûne alîkar ew însanana lazim hesab ji wan were xwestin ji ber bi destê wan ev komkujî kirine. Dewletên navnetewî, dewletên mezin karîbûn ev komkujî bisekinandana ama nesekinandin. Em hêvî û baweriya xwe bi kesekî ve girê nadin. Tenê hêvî û baweriya me bi fikir û felsefeya Rêber Apo heye. Bi vî gelî ve heye, bi vê olî û baweriyê ve heye. Em karibin xwe ser vê rêyê de xwe bi rêxistin bikin ancak em karibin mafê xwe bi bi cî bikin, misoger bikin, em xweseriya xwe misoger bikin, em yekîtiya Êzidiya ava bikin. Belê gelek spas Cîhan Celo, Hevseroka Encûmena Gel a Şengalê ji Şengalê bi rêya telîfonê beşdarî bultenê bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.